Berpirsên Amerîkî roja Şemiyê gotin ku welatên Amerîka biryar daye ji bo bikaranîna êrîşên asmanî ji bo berevaniyê li ber şervanên opozisyona Sûriyê yên ku hatine rahênankirin li ser destê heman welatî li hember çi êrîşê be çi ji DAIŞê ango ji leşkerên hêzên rejîmê be. Ev biryara ku Serokê Amerîka Barack Obama standiye, armanc jê ew e kûrkirina rola Amerîka di milmilaniya Sûriyê de û parastina ew grûpa ku hatiye perwerdekirin ji bo şerê DAIŞê. Egera êrîşê li ser wan grûpan gelek e, ji ber ne bi tenê DAIŞê li Sûriyê heye, ku beriya du rojan yekem êrîş li ser hêza rahênankirî hat ji aliyê beriya El Nusra, ku di encam de balafirên Amerîka êrîşên asmanî pêk anîn li dijî El Nusra wekû piştgiriyekê ji bo wê grûpa rahênankirî. Tevî ku ta niha hêzên rejîma Esed tu êrîşên li ser balafirên Hevpeymaniya Navdewletî ya bi serkêşiya Amerîka ku şerê DAIŞê li Sûriyeyê dike nekirine, lê li gorî berpirsên Amerîkî ku egera vêketina şer û pevçûnan bi şaştî di navbera her du aliyan de heye. Berdevkê bi navê Encûmena Ewlehiya Amerîkayê Alistair Psaki ragihand ku wan tu alîkariyên berçav pêşkêş nekirine ji hêzên opozisyona Sûriyê re. Lê ew dê hemû corên piştgiriyê ji bo parastina û hêza rahênankirî pêşkêş bikin wekû amajeyekê ji piştgiriya asmanî. Baskî berdewam kir û got, Em derbasî bingehên şer û pevçûnan nabin, lê em herdem dibêjin em ê hemû tedabîran bistînin ji bo serkeftina vê hêzê di cîbecîkirina arkê xwe de. Ji aliyê xwe ve berdevka Wezareta Berevaniya Amerîkayê Pentagon Olisa Smith got, Tevî ku em dizanin ku gelek ji van şervanên hatine rahênankirin di gelek beriyan de şer dikin di nav de şerê rejîma Esed û hin tîroristên din, lê armanca Amerîkaya sereke ew e şerê rêxistina DAIŞ'ê. Artêşa Amerîkayê di meha Gulanê de dest bi programa perwerdekirina nêzîkî 5400 şervanên opozisyona Sûriyê yên lîberal di salê de kir, lê hin zehmetî ketin hember vê programê ji ber vekişandina gelek şervanên opozisyonê. Wekû nerazîbûnekê li ser mercên ku hikûmeta Obama li ser wan şervanan ferz kir. Ew merc jî ew bûn ku ew şervan îmze bikin li ser belgeyan ku ew şerê rejîma Esed nekin û bi tenê projeya wan ji bo şerê rêxistina DAIŞ'ê ye.